Temaşevanên hêja gema ku niha li Amerîka desthilata Joe Biden piştî demekî kurt dest pê dike. Her wiha Yekîtiya Ewropa jî girêdayî hatina Biden amadeyiya proseya peywendiyê xwe li gel Tirkiye dike. Van babetan bi taybetî jî rewşa mafên mirovî li Tirkiye, rewşa Kurd li Tirkiye. Em dê li gel peyvdarê HezKurd Bariş Celalî ji stûdyoya me yê Kurdistan 24 bigirin dest. Kekê Bariş tu bi xêr hatî. Spas Kek Cemal. Kekê Bariş niha di peywendiyên di navbeyna Tirkiye û Amerîka de lê her wiha di peywendiyên di navbeyna Tirkiye û Yekîtiya Ewropa de proseyek dest pê dike ku rewşa mafê mirovî destê yekem de ya Tirkiye dibe dosyeyekî giring li ser mêza Yekîtiya Ewropa û Amerîka. Tirkiye jî di va demê dawî de her daxwaziyarê peywendiyên baştir li gel Yekîtiya Ewropa û Amerîka ye. Gelo li gora bahweriya we Tirkiye di vê derbarê de amade ye pêngavên çareseriya pirsên demokratîk bavêje? Niha meriv dema ku rastiya ne tenê ya Tirkiyeyê binêre yanî rastiya cîhanê a giştî binêre bi rastî guherînek ji bo dahatûyê mirov dibîne. Ne tenê li Tirkiyeyê mîna ku di hilbijartinê Amerîkayê de we dît ku piştî 1814 Îngilîzan parlamena wan dagir kiribûn ji wê pê de parlamenan her azad bû. We dît alîgirên Trump êrîş birin li ser wê em bêjin parlamenê û kuştî jî çêbûn birîndarî jî çêbûn. Her wiha em bêjin behra spî deryaya spî de guherînên cûr bi cûr çêdibin. Navbera em bêjin li Ewropayê jî guherîn çêdibin. Mîna ku Brîtanya xwe ji nav Yekîtiya Ewropa da der û Tirkiye jî bi wî şeklî dema ku mirov lê dinêre her çiqasî endamê NATOyê be û her wiha mîna ku Tayyip Erdogan got em dahatûya xwe di Ewropayê de dibînin bes di realîteyê de em dibînin ku hişê Tirkiye jî ne zelal e bo çi ew ew jî dibînin bawer kim cîhanê de seranserî cîhanê guherînekê çêbe ew gelo dahatûya wan li aliyê rojhilat ango Rûsya em bêjin pêncên Şengayê de ne û di Çînê de ne an li Ewropa di wir de jî guherîn her wiha rojhilata navîn de jî guherîn çêdibin. Fransa helwesta xwe ne piştî demeke dirêj di nava em bêjin rojhilata navîn de guhertiye bi awayekî aktîf rol dileyze him jî li ser behra em bêjin spî. Wekî din Misirên de guherîn çêdibin, Yunanê guherîn çêdibin. Kekê Bariş niha naskirina mafên Kurd li Tirkiye ku bi taybetî tu bi xwe peyvdarê HezKurdê ku mafê ziman, mafê kêmneteweyî yê Kurd li Tirkiye babetekî gelek giring di rojava Yekîtiya Ewropa de ye, îro jî ji her demê giringtir. Tirkiye amade ye di warê ziman de KK Bariş, her wiha di warê nasandina nasnameya Kurd de, di warê bikaranîna ziman di perwerdeyiyê de Tirkî de ku Kurdî bibe zimanekî fermî li Tirkiye 30 milyon Kurd Amade ye ji bo wan pêngavan Tirkiye? Esasen bersifa wê yanî pirsa yekê de girê de. Me got ku heger Tirkiye pêşeroja xwe ango dahatuya xwe li rojavayê cîhanê bibîne ango li ew em bijîn Yekitiya Ewropa bi têkiliyên Amerîka re ango ê demokrasîperest re bibîne mecbûr e. Yanî bi dilê wê nebe jî mecbûr e ji ber ku cîhana medenî dema ku Tu bixwazî tu jî daxil bibî dibê te hin nîşaneyê medeniyetê, hin nîşaneyên bêjin mirovahiyê yanî bidî pêşe di pratîkê de bidî nîşandin xuya dan. Heger ku dahatuya xwe di wir de bibîne wek salên borî pêvajoyeke çareseriyê ango di çavdêriya em bêjin dewletên yekbûyî de pêk hat. Dibe ku îhtîmale guherîn çêbe. Bes heger ku dahatuya xwe di wir de nebîne, dahatuya xwe wek dewleteke Çînî mîna Îranê û li gel Rûsyayê ev dewletên statûkoparêz, dewletên otorîter, bi rastî Îran jî otorîter e, Rûsya jî û Çîna jî otorîter e. Eger ku di wir de bibîne, ez bawer dikim di pêşerojê de guvaşên li ser Kurda di warê zimîn de be çi di warên mafên însanî ê dibe. Ne tenê ji bo Kurda, kêmnetewên li wê derê, kêmayîniyên li wê derê, muxalefet ta li wê derê de. Em îro dibînin yanî desthilata Tirkiyeyê dema ku tu behsa mafê xwe jî bikî heger ku ev maf ne gorî berjewendîya desthilat be bi awayekî terorîze dike an te li aliyekî ve girê dide an jî te re em bêjin. Niha gava ku em li wêneyê Tirkiye temaşe dikin KK Bariş niha li Tirkiye desthilate ku di pratîkê de bi hevpeymaniya di navbeyna AK Partî û MHP de birêve diçe. Sekna MHP beramberî mafê Kurd ji xwe ne ku seknekî li dijberiya mafê Kurd bikê seknekî tunebûna Kurdî bi giştiyê ku MHP daye pêşiya xwe û AK Partî jî di pratîkê de wan daxwaz û bernameyên ku MHP girêdayî mafên Kurd digirê dest di pratîkê de derbasî jiyanê dike. Ev wêne heye ê ku di rastiyê de îro hûn çawa dibînin vê yekê? Esasen di vir de ez wek hem endamekî Hereketa Zimanê Kurdî hem jî rêvebirê yek ji wan rêvebirê Hezkurdî ez dixwazim ne tenê mesele mafta bi giştî meseleya em bêjin hemî Kurdan de ne Kurdên li Bakurê welêt li Başûr bin çil ê li bin divê em çawa meselê lê dinêrin û em ê çawa çareser bikin. Yanî em divê Kurd li benda Baxdayê, benda îmana Baxdayê, benda îmana Enqerê, benda îmana Tehranê nesekinin. Yanî ku îmana wan nerm nebe bi çavekî normal yanî di warê maf û mafên xwezayî de, mafên însanî, mafên beşerî û mafên îlahî de eger ku îman em benda îmanan bisenin ji xwe diyar e yanî Piştî împaratoriya Medan pê de îmana wan nerm nabe. Divê vir de Kurd bizanibin hûn çi dixwazin. Yanî daxwaza mafê xwe bikin, daxwaza zimanê xwe bikin, daxwaza em bêjin ew nirxê ku miletekî dixin milet baweyekî serfiraz bijî çi ne divê Kurd wîya tespît bikin ne tenê bi girêdayî partiyan hereketên siyasî. Esasen divê dezgehê xwe ne sivîl xurt bikin, zêde bikin. Wek hûn jî dizanin me hereketa zimanê Kurdî dûrî siyasetê ne yani bila ne wê wateyê ku em ne kesên apolitîk in an jî nizanin siyasetê bixwînin na. Bes me dît ku ev dewletên ku mafên Kurda rewa ê rewa jê re rewa nabînin bi siyasetê ve jî terorîze dikin me wek stratejiyek jî esasen me got divê Kurd baweyekî sivîl û rewa hereketên xwe saziyên xwe ne sivîl hem xurt bikin hem jî zêde bikin bi wê hişmendiyê me hez Kurd ava kiriye û ji xwe çapemenî jî û miletê Kurd jî dişopîne yanî hez Kurd demeke kurt a bi xwebexşan pê hat taybet pêşangiya civan dest pê kir û vêga berz jî bûye endamê wê jî zêde bûna her wiha Hûn jî baş dizanin eva hefteyek deh roj e mijara zimîn li Bakurê welat gorî salên borî zêde zêde ketiye rojevê. Yanî êdî partî jî mecbûr dimînin behsa zimîn bikin. Heta her wiha sê roja ewilê hereketa me daxwaza hemî sazî partiya rêxistinan kirin ku gotin ziman, mafê zimîn, mijara zimîn ji bo we amûreke an armanceke. Divê mafê Kurda Ji bo siyaseta Kurd, ji bo cemaetên Kurd, ji bo hereketên bizavên dezgehên Kurd ne amûr be, armanc be. Heger bi vî hişmendiyê em li Baxdayê jî, li Tehranê jî, li Bakur jî, heger ku em mafê xwe wek armanc bibînin, ez bawer dikim em ê bi awayekî kolektîf em ê ser bikevin. Kekê Barij niha di di pratîkê de em bêjin ku Tevgera Sivîl Demokratîk a Kurd xwe organîze dike. Lê li aliyê din navendên biryardanê divê vê sekna sivîl demokratîk bi seknekî demokratîk pêşwaziya wê bikin. Niha li Enqereyê em dimeyizênin ku mesela Partiya Însan û Azadî, PDK Bakur, Partiyên din ên Kurdî ê ku xwestine di çerçoveyekî sivîl demokratîk de siyasetekî siyaseta xwe di asta partiyên rewa legal de birêve bibin ku li Tirkiyê de her dem hatiye gotin bere werin fermo ew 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 platform ji bo wa vekiriye bes daxwaznameyê wan qebûl nakin yanî di wê çerçevê de vê rastiya Tirkiye hûn çawa dinirxînin? Esasen di vir de em dibînin ku we pirs kir ku gelo eger heye ku guherîn di warê mafê mirovan de li Tirkiyê çêbe. Weye nîşana wê ango bersifa wê ev di vê pirsa we de cî dikire. Yanî ez bawer dikim sala 2020 de nêzî 28 partiyên nû ê Tirkan serî wezareta navxwe dayne û destûr jê girtine wek partî xwe rêxistin dikin. Bes piştî ev 4-5 sal e li Tirkiyeyê partiyên Kurda serî lê didin bi ti awayî destûr nayê dayîn û ew partiyê ku anî ziman û ji xînî wê di warên dema ku li vê derê giştpirsiya em bêjin referandûma serxwebûnê hat kirin piştî wê ya gelek em bêjin kanalên we ji satelaytê xwe avîtin yanî hîna jî dine satelaytin yanî ez ji bo ku 24 an jî kanalên Kurdayê din temaşe bikim ez mecbûr im sêleke duya bînim an jî bi zehmetî hîna jî destûr nede heta ku kanala zarokan jî anîn girtin wek zarok TV. Ne tenê ewa komeleyên me ê çandî ê em bêjin ê sivîl ê mafan ew jî hatin girtin. Ez bawer nakim ku vêga bi vê desthilatê bi vê îtîfaqê guherînek çêbe lê di vir de mirov bizanibe ku divê Kurd rêxist yanî rêxistinên sivîl ve mafê xwe bi wî avayî bi avayekî kolektîf dest bixin. Belê spas bo te Barî Celalî. Pêvdarî hez Kurd ku mêvanî. Spasiya we dikin bo mêvandariyê.